Abdullah Yüce yek ji gundiye devera bajarokê Giyadîna Agiriyê ku ji ber xebatên madenan bigazînce. Ew dibêje ku devera wan wekî hatî dagirkirin li her derî xebatên madenan hatine destpêkirin û jiyana gundiyan ketiye bin xeterê. Cotkarî nabe wata ku ekintê zemanê biçimê tima toz digire tima nexweşiye ev tima xesar em dibînin. Ev derd em dikişînin. Şûcî meçe gune meçeka. Yüce 56 saliye û bavê hev zaroka ye. Wê got ku ji bo derxistina madenan dînamît tên teqandin û bi vê yekî avahiyên wan şex bûne û zarokên wan jî pir ditirsin. Walla vê derê erebetê toz duman zav çê dibe, millet zav dikuxe, zav rahatsız e, dînamît o davêjin em ji malê xwe derdikeve. Zarokê me dirtsin divê ku ev çi bû gelo? Bomba ye, eva dijmin sen meda kirt. Ev çi işe, çi qayde, yani hesûdiya me tune. Em te rast bêjim. Ekinê xwe em doğdûsin nadin. Ji tozê, ji toprağê millet tima nexweş e. Em dixwazin ku devlet vê re çarek bibîne. Di 2022 da kompanya hilberîna Zêrî Koza piştî rapora desteya nirxandina bandorên ser jîngehê çetê ku ji aliyê Wezareta Jîngeh û Bajarvaniyan ve hatibû erêkirin li gundên bajarokê Giyadînê dest bi amadekirinên hilberîna Zêrî kir. Niha li ser deverek mezin xebatên xwe domîne. Sewalkar Tevfîk Yüce dibêje ku dema dest bi hilberîna Zêrî hat kirin ew dê bo peydakirina zêrê siyanûrê bikarbînin û ev jehr jî dê bikeve nava çemê Muradê û ajalên wan bi jehrê bikevin. Der siyanür ku tirsame eve siyanür ku sarxê dedin zehre. Ev avahanî tima heyanê me tê de faydalamıştı ve em jî naxwazî vî îşî. Pê zehirlemiştı ve em pê ew em tisekî ku em îşekî bikin ku em heneke derî. Piraniya gundiyên vê deverê debara xwe bi sewalkariyê ve derbas dikin. Abdullah Yüce dibêje ku ji ber xebatên madenan ew nikarin bezê xwe bibin zozanan û çêrînin. Vê qedexe me kiriye hûn nikare herin. Êk em pir her, em çi bikin? Tu helîkoptera me hem pê herin, tu uçaxa me hem pê her. Em kûlîne, em ê bi heyanê xwe, bi qantira xwe, bi hespa xwe mecbûr herin. Zozanên me ne, yaylê me ne. Li gor tespîta Komela Ekolojiyê ya Wanê ku li cihê madenan çavdêrî kiribû, dide zanîn ku li ser erdê 11 gundan xebatên madenan têk kirin û ji wan qadek mezin ya madena zêrî ye û 5 maden jî yên mermerî hene. Diyadin'de bölgenin en büyük Li devera Diyadinê bi şîrîkatiya Koza û Fernasê yek ji cihê herî mezin yê madenan tê ava kirin. Heya niha li ser çemê Miradê du hewzên ziyanûrê hatine ava kirin. Li gor agahiyên me bi dest xistine wê madenên derveyê Giyadînê jî di van hewzan de bi siyanûrê were şûştin. Siyanûra ku li vê derê dikeve nava ava Miradê wê bigehe çemê Firatê û heya kendava Basrayê biherike. Ev devera ku em behs dikin wê hemî ji ber vê jehrê wêran be. Akta dide zanîn ku xebatên madenan li ser saxlemiya mirovan û ajalan xeterekê mezin dide avakirin û got ku mixabin xebatên madenan dê ber bi geliyê zîlan ve biçe û rûnişvanên wê derê dê bi darê zorê were koçkirin û deverê bê mirov bikin. dünya genelinde artık bir Niha li tevahiya cîhanê dijberî jîngehê û xwezayê êrişek mezin heye û em di demek zehmet re derbas dibin. Li vê deverê ji niha ve ji ber xebatên derxistina mermerî gundiyên derdorê pir zêde zararê dibînin. Ku ji marê kes bi nexweşiya astım û gelek kesên din jî tengasiya bînê dikişînin. Qasî ku me ji rûnişvanên vê derê bihîstiye sê xebatkarên Kozayê jî bi nexweşiya penceşerê ketine. Jingeh parêz û gundiyên deverê bang li jingeh parêzên tevahiya herêmê û Tirkiye dikin ku bala xwe bidin ser madenên Giyadînê û li hember talana jingehê daxwaza piştgiriyê dikin. Ji aliyên din ve me wek denga Amerîka biriya îmeylê xwegihanda kompanyên Koza û Fernasê û îdayên derheqê wan da me ji wan pirsî û wan heya amadekirina vê raportê ti bersiv nedabûn. Arif Aslan, denga Amerîka, Agirî.